Belê hêjan li ser vê civîna li NATOyê li bingeha NATOyê birêve diçe di navbera Yunan û herweha Tirkiye de hevkarê xwe Ömer Sonmez ji Enqereyê werdigirim. Ji vê civînê dibe çi bê çaverêkirin? Yanî desthilatdarên Tirkiye li ser vê civînê çi dibêjin? Dibe ku ew alozî û nakokiyên bi dirêjahiya zêdetir ji du sê heftiyan e li ser Derya Naverast çêdibin bi dawî bê? Belê dembaş îman krîz û qeyrana li Deryaya Naverast ya di navbera Tirkiye û Yewnanistan de bi rastî her ku diçe gurtir dibe, zêdetir dibe. Di vê çarçoveyê de îro civînekî gelekî girîng û gelekî krîtîk wê pêk were li wekî ku te jî got, wekî ku te jî amaje pê kir li baregeha NATOyê biryar e ku ev civîn pêk were. Niha bêguman li gorî pisporên pêwendiyên navdewletî û li gorî rayedarên Tirkiyê bi vê civîn bi civînekî bas wê ev mesele wê ev babet neyê çareserkirin lê belê wê bibe destpêkek ji bo diyalog û muzakereyê. Niha wê îro biryar e ku li fermangeha NATOyê di navbera şandeyên leşkerî yên Tirkiye û Yewnanistanê de civîneke pêk werin. Wek tê zanîn bi navbeynkariya NATOyê ev civîn wê di 8 Îlonê de pêk bihata lê belê Serokatiya Leşkerî ya NATOyê vê civînê taloqê îro kir, dehê Îlonê kiribû. Heta dihat gotin ku Yewnanistan vê tiştê xwestî. Xwestî ku ev civîn bête taloqkirin. Lê belê sedema vê yekê jî hêj ne zelal e. Ji ber ku her du welat cara ewil ev du sê meh in ku krîz û qeyran di navbera her du welatan de rû dide, wê cara ewil rûnên ser maseyê. Ji loma jî ji aliyê pisporan ve hem jî ji aliyê medyaya cîhanî ve bi rastî ji nêz ve tête şopandin. Lê belê Beriya vê civînê, beriya ku îro li civîn pêk were, Yewnanistan li Konseya Bakurê Atlantîkê daxuyaniyeke belav kiribû û her wiha îdiayên derbarê Tirkiyê de jî careke din careke din anîbû rojevê û her wiha xwestibû ku li dijî Tirkiyê gemaron pêk were. Niha Atîna dibêje, Divê keştiya lêkolîna sismîk ya Tirkiyê Oruç Reis di serî de hemû keştiyên Tirk bila ji qada behrê ya Yewnanî vekişin. Ev daxwaza sereke ya Yewnanistanê ye. Her wiha Yewnanistan dibêje ji bo ku pirsgirêk û aloziyên li gel Tirkiyê li gel Enqereyê bête çareserkirin me him amade kirin û em wek Yewnanistan jî amade ne ku li gel Tirkiyê guftugo bikin. Baş e, Li aliyê din piştî vê Omer. yekê jî niha Konseya Bakurê Atlantîkê gelekî girîng e. Lewra lijneya herî paye bilind ya polîtîk ya NATOyê ye. Ji loma jî Yewnanistan gilî û daxwazên xwe ji vê konseyê re anî ziman. Her wiha Serokwezîrê Yewnanistanê bo rojnameyekî navdewletî gotareke nivîsî û di vê gotarê de sernava gotarê jî gelekî girîng e. Îman dibêje, Tirkiye yan wê dev ji hewlên xwe yên êrişkar berde yan jî wê dûçarê Gemaroyên Yekîtiya Ewropayê bibe. Baş e, ev Omer yek pirsyar heye di nav berê de. Pirsgirêka derya naverast. Yekîtiya Ewropayê Tirkiye hin gemaroyan bisepîne. Divê Baş e, pirsgirêka derya naverast ne tenê pirsgirêka Yunanê û Tirkiyê ye. Îlonê de wê civîneke taybet Eger tu dengê min bibihîsî Omer. Aloziya derya naverast wê pêk were. Û di vê civînê de jî her wiha rayedarên Yekîtiya Ewropayê jî dibêjin. Baş. Ger Tirkiye Pirsgirêka navbera Yunanê û Tirkiyê tenê nîne. Pirsgirêk ya gelek welatên Ewropî ye di nava wan de Fransa em dikarin bêjin. Dev jê bernede. Diyar e haya wî jê tune. Wê demê rastî hin gemaroyan bê. Niha pisporên Tirkiyê dibêjin gel ev gemaro li ser gumrikê bi, li ser aboriya Tirkiyê bi, wê rewşa Tirkiyê ya aboriyê wê gelekî bixitime wê gelekî bikeve Tirk Tirkiye wê gelekî bikeve tengasiyê ji loma jî niha ka tê çaverêkirin piştê vê civînê wê çi derkeve heta niha em dikarin bêjin ku rayedar û berpirsên hikûmeta Tirkiyê dibêjin îdiayên xwe tezên Tirkiyê tînin zimên dibêjin ev mafê me yê navnetewî yê navdewletî ku em karibin li deryaya naverast xebatên lêgerînê pêk bînin her wiha pispor dibêjin ger Li Derya Naverast petrol û xaz bête dîtin ji aliyê Tirkiyê ve wê rewşa krîtîk ya heyî wê zêdetir metirsîdar bibe. Lê belê em dikarin vê yekê bi zelalî bêjin li gorî pisporan wê her du welat neyên asta şerî yanî wê şer û pevçûnekî germ di navbera her du welatan de pêk neyê. Lewra pispor dibêjin wê NATO derhal mudaxele bike her wiha Yekîtiya Ewropayê jî wê mudaxele bike û wê nehêlin ku her du welat werin wê astê. Li aliyê din jî niha em li Wezareta Karên Derve ya Tirkiyê nin. Mewlûd Çawuşoglu, Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawuşoglu jî li beramberê Hewlêrê Omer eger dengê min bête diyar e hevkarê min Omer Sonmez qet qet dengê min nabihîse ji bona wê jî mecbûrim wê qut bikim gelek spas bo hevkarê min Omer Sonmez lê pêşiya Wezareta Karûbarên Derve yên Tirkiyê bi min re bû li ser wê civîna Ewrokeya geleka giring di navbera Yunan û Tirkiyê lê baregahên NATOyê bi rê ve diçe lê ev pirsgirêk mirov dikare.